ji bo cara yekem zîndankiriyekî Ereb piştî çend salan ji girtinê di zîndana Sednaya ya Şama paytexta Sûriyê serbest hate berdan û hejmarek navên ku çaranivîsa wan nediyar bû eşkere kir. Çalakvan Şepal İbrahîm ku bi xwe endamê rêxistina lêborîna navdewletiya û yek ji zîndankirên rejîma Esed bû li ser rûpela xwe ya fermî ya Facebookê navê bi dehan ji girtiyan belav kir ku ew girtî di zîndana Sednaya ya Şamê de hîn zindîna. Navên ku Şepal İbrahîm belav kirina li gor jêdereke xwe li ser zarê zîndankiriyekî ku beriya 5 rojan hatiye berdan ku beriya wî tu agahî û zanyarî li ser wan tune bûn û nediyar bû ku zindîne yan jî mirîne. Li gor navên ku hatine belavkirin ji parêzgehên Şamê û derdora Şamê û Helebê, Hemayê, Idlibê û Derayê ne. Piraniya navan xelkê parêzgeha Helebê ne. Zîndana Sednaya yek ji zîndanên ku hemû alavên eşkencedanê û şêwa û awayên lêdan di serê girtiyan de têne bikaranîn ku ji sala 2011 ve ango ji dema şoreşa Sûriyê dest pê kiriye û ta rojeveke îro bi hezaran di wê zîndanê de hatine girtin. Tevî hejmara qurbaniyan bi awayekî fermî tune ye lê li gor çalakvan û çavdêran ku bi dehê hezaran ji zîndanên Sednaya û zîndanên din dibin eşkenceyê de jiyana xwe jî destana. Di nav wan hejmaran de Kurd bêpar nemane ku di her dem û demekê de navên Kurdên ku dibin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dana dihatin eşkerekirin. Ji bilî wê yekê tanha bi dehê hezaran ji welatiyên Sûrî hemû pêkhateyên xwe ji Kurd û Ereban wan dayîne û bê çaranivîsin û her dem banga diyarkirina çaranivîsa wan tîne bilindkirin. Lê tu aliyek guhdan bi mijarê naka. Lewma bi tenê hêvî û omîd li cem malbatê wa dimînin ku careke din gorê wan li xwediyê xwe vegerin.